Me'lûmatêd min belê min ê dixir wekî dî. Piştî ku Encûmenê Asayişa Herêma Kurdistanê danpêdanên çalakvan û rojnamevanên Badînan yên ku bi şeş salên zîndankirinê hatine sizadan belav kirîn û bi tora sîxurên Badînan bi nav kirîn, ev ê çendê karvedanên mezin dî xwe dayînan. Beşeka hevwelatiyan dibêjin ya ku hatiye belavkirin beşeka wê hatiye destkarîkirin û dirustkirin û beşeka dîtir jî dibêjin danûstandineke asayî bû û bi hîç rengekî sizadayên badînan danpêdan nekiriye ku sîxur û têkder bin. Kesûkarên wan jî danpêdanên ku hatine belavkirin red dikin û rastî û nihêniyên pişt babetî diyar dikin. Rêkxirawa CPT ya Emrîkî ev e ya belav kirî pê berî çend roj e ku ew kesê bi navê Erdal ku van kesa sîxoriya bû kirî û endamê PKK ye çi rastî bo nînin û çi kes nînin bi navê Erdal. Ew kesê bi navê Erdal yê hatî şehdeyiya li ser van kesa kirî li mehkemê û ew kes ser hewalgiriya parastinê ve ye û ew kes navî Şe'ban e nokê piyasa li kolanê Dihokê dikidan. Boçî harî wan dî bi kesekî ête desteserkirin û sizayê şeş salan wergirtin û ew kes ya azad bitin. Heke rast e harî wan sîxoriya kirî û sîxor e, bila ew kesên harî wan li gel axiftî û li gel peywendî heyîn bila bêne desteserkirin. Heke rast e harî wan peywendiya li gel gropekî çekdar kirî û li gel gropekê çekdar e, ka çekdar? Kîj çekdar hatiye girtin li gel harî wanî? Babê Harîwan Îsa yek ji sizadayên Badînan bêjêt, 15 salan pêşmerge bûyî me beraqil nîne şilayekî ve ez pêşmerge bim û şilayekê dîtir jî ve kurê min sîxur bêt. Dayika wî jî dibêjêt, kurê min mijîlî xwendina zankoyê û karê marketê bû û amadekarî ji bo şehiyana wî hatine kirin. Êdî dê çawa karekê çepel jê peyda bêt. Kurê min çiya sîleh nerakiriye û nizan rakir jî. Tu vê gavê sîleh bidiye vê nizan min nizan dest awsa bigirt. Ya duê ji ez seva 15 sala pêşmerge min beravanî Kurdistanê kiriye şerê Daişê hemê min beravanî tê de kiriye. Yani mehqûl e babê harî wan eva 15 sala pêşmerge û kurê min rev va şolê tosa biket. Yani ama ne tiştekî beraqil e. Derçûyê zankoyê bî çû zankoyê ji zankoyê hat kar dikir ber marketê. Yanî zankoya xwe hemî pê marketê borandî. Û me dest bi karê şehyana wî dikir heyva 12. Yani çi tiştê wisa min dûr kurê xwe nedîtiye. Yani me yani me dît hatin û çûna wî çawa bî. Çi cara yani du sê roja jî berzenet bî eşmal neçû. Û em hêvî dikin ji dadgehê û ji dadwera jî ew vîdeoya hinê dîtîn. Li dadgehê jî roja temîzî jî berê xwe bidinê û yanî dîv biçin. Kesûkarên sizadayên Badînan danpêdanên ku hatine belavkirin red dikin û dibêjin, keysa wan siyasî bûye. Ji ber ku yek ji wan çalakvanan ser hinartina karteka mobaylê bo kesekî û hinartina wênebîreka naftê bo rojnamevanekî bi şeş salên zîndankirinê hatiye sizadan. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.